Hêzên Ukraynayê li nêzîkî herêma Donetskê pêgehên Rûsyayê mûşekbaran dikin. Ev der bajarê Baxmûtê li herêma Donetskê. Bajar bûye navendekî şerê navbera artêşa Ukrayna û Rûsyayê. Бахмутський напрямок ситуація стає постійно складніше. Derbarê Baxmûtê de rewş her diçe girantir dibe. Dijmin bê navberwan cihan têk dişkîne ku bo parastina pêgehên me ên berevaniyê tên bikaranîn. Обороняються на Бахмутському напрямку справжні. Ev şeş mehin artêşa Rûsyayê hewlên xwe yên bû girtina bajarê Baxmûtê dijwartir kirine. Gelek zehmet e li vî bajarî avahiyekê bibînî top lê neketibe. Li gorî berpirsên Ukraynayê nêzîka sedê heftiyê bajêr bi tevahî wêran bûye. Hêjmara niştecihên Baxmûtê berî şer bi qasî 80,000 kesan bû. Li gorî amarên nefermî niha 5,000 kes li wî bajarî mane ku beşekî wan naxwazin bajar bi cî bihêlin. Tu cihek nîne pê de biçim. Geça min nêzîkî Baxmûtê dijiya. Ev meheke haya min jê nîne. Nizanim miriye yan maye. Xetê internetê jî nînin ku li rewşa wê bipirsim. Şer rewşa mirovî li vir zehmet kiriye û xelkê sivîl qurbaniyên sereke yên vî şerî ne. Li gorî netewên yekbûyî salek piştî destpêkirina şer herî kêm 8,101 kesên sivîl li Ukraynayê hatine kuştin û 13,479 kes jî birîndar bûne. Di heman demê de zêdeyî 5 milyon kes koçber bûne û zêdeyî 8 milyon kesan jî welatê xwe bicihiştine.